Selam li we gelî guhdara, gelî xwişk û bira, gelî dost û heval, xêrxwaz û xêrnexwaza. Sal 1995 ewan salê girîngê bi şer û pevçûn û bi kuştin û bi lêdan û nexweşî. Mala min li bajarê parêzgeha Amedê dikana min jî li Mêrgahmedê li Büyük Pasajê bû. Di kêleka dikana min de kutûbxanekî hebû kîtaba difirotin. Feqet serê sibê ez zû diçûm min dikana xwe paqij dikir dişûşt. Hevalê çend hebê mîna ku umrê wan sinê wan kî dirêj bûn. Ew jî serê sibê zû dihatin ber dikana min rûdiniştin min kursî dida wan. Me çay ji hevdu re dixwest. Me sohbet bi hevdu re dikir heta ku her kesî dikana xwe vedikir. Feqet vê hîkaya min gelek bi ecêb e, gelek xerîb e û serhatiya min e. Derew nîne a ku hat serê min. Dikana ku kêleka min kîtaba difirot exlebê mişterî min nas dikirin, min wan nas dikir. Doxtorekî faqultê hat, mişteriyê wî hevalê min e, Kîtabfiroşa wê kîtaba bi kire ji xwe re ewez dike, hinka dibe hinka tîne, degiş dike, dixweyne filan. Dikan hê girtî bû, ji bo xatirê cînarê min ez rabûm min kursiyê xwe da evî dixtorî. Û min got kerem ke ser kursiyê min rûnê heta hevalê min dikanê vedike, ew jî biraderê min e û tu jî biraderê min î. Tu hatî Dikana cînarê min wek ku tu hatibî mala min. Min cihê xwe dayê ke em rûniştin hevalê pasajê ji sisê ne ez bûm çar ew heval pênc e. Di merdêwene de dengê çayê hat got çayê min got kerem ke bîne bide van hevala û vê ezîzê evî delalî evî xwendevanê ku hatiye misafiriya min û gelek oldar e jî yanê ji dînê xwe jî pir hez dike. Evê mîna wî dîndarê namûsizî pir in ana jî pir in. Erê dîndar in feqet bêşeref in. Şeref, namûs li ba wan însana tine. Xwe firoştine. Dînê xwe firotine, zimanê xwe firotine, erqa xwe firotine. Çawa firotine? Yanê qey pere stendine? Nexêr. Feqet ka ez hîkaya vî bêjim, elbet hûn ê hinek dersa jê hildin. Min ji vê doxtorê ku gelek oldar e, dîndar e, min jê re sualek kir. Min got birayê ezîz, tirk e, ne kurd e. Gelo min got kîtab dibêjin Hezretî Îbrahîm Xelîl kurd e. Derheqê Îbrahîm Xelîl de tu çi zanî, tu jî xwendevanekî bilind î. Gelo tu çi zanî, tu jî karî tiştekî li heqî wî de ji min re bêjî? Wexta Mûsa got, Evî ne mubareka du metre ser kursiyê xwe bilind bû li kursiyê xwe ket got, Tu çi dibêjî? Got, Ma ji Kurda pêxember qe radibin? Esla pêxem Îbrahîm Kurd nîne. Min xwe tal û teng nekir. Ez ê hêdî hêdî qeydê malê reş pê vedim. Ewanê cînarê min gotin ku ev here xwarê em zariya bişînin pêşiyê min got na, bi lêdanê çênabe. Min got dixtorê delal ku tu herî malê teftêşkî kîtaba binihêrî û tu bizanbî ku way Îbrahîm kurd e, tu ji pîreka xwe re bêjî yekî ji min ev soal kir û min jî xwe lê hêrs kir tê şermê nekî ji xwe. Got nizanim. Baş e min got soalek din heye ez ê ji te bikim feqet vê soalê tê cewaba min zû bidî erger tu nedî ez ji te qebûl nakim. Mêrik tê derxist ku sinirê min rabû hêrsa min lê da. Ez bi hêrs ketim. Got belkî min nizanibû ew soala te ez bersivayî bidim. Belê min got her kes viya dizane. Got kerem ke bêj. Hin jî baş li min gudarî kin. Ê ku hûn ji kurdiyê aciz in û ê neaciz in baş guhê xwe bidin min. Kurdînî ne ew e ku apocî ne. Ew nînin. Deh sal, 20,000 sal e ku em vî welatê de ne em kurd in. Ez tu carî ser hîsabê Urguta û Hîzba jî xeber nadim, ez ne ji tu kesa me jî. 24 eyar ez kurd im. Guhê xwe bidine min min çi jê sual kir. Min got erge doxtorê delal, erge Xwedê Ezzewecel asîmana gazî ke hey gelî însana, gelî mirova, gelî cina, gelî heywana tev me gudarî kir. Wexta dengê Xwedê bê me bilerzin. Em tev de ê rûniştandî jî rabûn piyam ketin asasdurişa xwe me destê xwe ya da ser hevdu ya me bi rû xwe da vede qeydê eskeriyê. Em bi hev re me got ya Rebbî kerem ke em li ber emr û fermanê te ne, kerem ke tu ji me çi dibêjî em hazir in. Xuda got gelî îns û cinna Hezretî Muhammed Kurd e. Erger Xuda wisa bêje min got tê îmanê bi wî pêxemberî bînî bi wî pêxemberê ku Kurd e Xudê dibêje sekinî. Cewab neda. Bersiva min neda. Ez ji kursiyê rabûm piya, min got perê çaya xwe deyne ez perê çaya te bidim heram e. Deyne û siktir be ji ba min jî here. Min perê çaya wî jê stend. Min perê wî neda, ez perê çaya te ne. Belkî ana wî ji min bibê te neheqî jî kir te çima perê çayê neda. Wijdanê min qebûl nekir ku ez perê çaya wî jî bidim. Hey kafir! Hey minafiq! Hey zalim! Hey pêzeweng! Ev ê ku dibêjin Îbrahîm ne Kurd e, ez ji wan re jî dibêm pêzeweng. Ê ku dibên Hezretî Muhemed ne Kurd e, ez ji wan re jî dibêm pêzeweng. Îbrahîm Kurd be çima Hezretî Muhemed ne Kurd e? Ev ê ku înkariya pêxemberiya Kurda dikin ku dibên ne Kurd e û men'a wî dikin weya xwe înkarê wî dikin, evana bêşeref in. Gelo ku Kurd be ji pêxemberiya wî tişkî kêm dibe? Ji wehya wî kêm dibe, ji kîtabê semawî kêm dibin. Çi jê kêm dibe ku Kurd be? Belê tesbît bikin ku ne Kurd e, ez cezayê xwe razî min. Feqet gelî Kurd a. Rojek ji serî heta binî çend pêxemberê Kurda hene ez ê hemiya bêjim, feqet hûn bizanbin ku ez wê çaxê ê sirgûnê me. Çira? Ê dînsiz li min naxin, ateîst li min naxin, ermenî li min naxin, êzîdî li min naxin, elewî li min naxin, tarîkuselat li min naxin, araxur li min naxin, pêzeweng li min naxin, jinfiroş li min naxin. Kî yê li min xe? Misilmanê qirêjê li min xin. Ê ku haya ew ji îslamê tune ew ê li min xin ku çima tu dibê tu pêxember kurd e. Ewana ê li min xin. Min bera vî dixtorê da, ev dixtor çû, min perê çaya wî neda, em gihîştin dawiya dixtorekî oldar ku nikaribû bibêje ku Xuda pêxemberekî rake û bêje evî pêxemberê min kurd e îmanê pê bînin, nikaribû bêje ez ê îmanê pê bînim. Ez qesem dikim ê ana jî oldarê tirka hemû wisan in. Xatirê we, şev baş.